Şevê dî nêzîkî saet heştê êvarî grûpek bi navê Ciwanên Şoreşger ser Partiya PYD'ê ve êrîşî ofîsa me kir, ofîsa Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye li bajarê Qamişlo bi navê Ofîsa Rojhilatî Qamişlo. Evê grûpê êrîş kir bi sloganên pkk û her wiha bi boyaxa reş li ser Deriyê ofîsê û li ser logoyê hizb bi reş nivîsandin û ala Kurdistanê rûxandin û sûtandin. Mixabin ev kiryarê wiha kiryarên xerab in dikevên di astê tawana de ji ber ku îro roj danostandinek kurdî kurdî heye dê tê diyarkirin di nav PYD'ê de şepêlek heye ev şepêleha naxwazê Tevgera siyasî kurdî bigihê danûstandinekê ji bo xatirê dilrehetîke li cem miletê me çêbike. Em dibînin ev tawanê he tawanên xerab in, tawanên salên çûyî tênî bîra me dema ku êrîşî ofîsê me dikirin, dişewitandin, disûtandin, her wiha ala Kurdistanê dirûxandin, bin pê kirin. Ev kiryarê he cem me cihê şermezariyê ye. Em hêvî dikin va kiryarê bi rawestînin û em rê vekin ji danûstandinên kurdî kurdî de ku miletê me bi aram û ziyanek xweş bijî.